Wezareta Koç û Koçberan ya Almanya ji bo Rûdawê axifî û eşkere kir ku pêdaçûna serlêdanên mafên penaberiyê yên koçberên Sûriyê ji nû ve edî dest pê kir û dizanibû hatibû rawestandin lê heta niha biryar nehatiye standin ka wê mafê rûniştinê bistînin yan na. Ew serlêdanên ku pêwîstiya wan bi nirxandina rewşa Sûriyê re tune ye têne yekalîkirin. Pêdaçûna li dosyeyên Yekkirina malbatê yanî lem şemil jî niha li Almanya hatiye rawestandin. Pêda çûn yanî mutabaa, şopandin ji bo dosyayên koçberên sûcdar tê kirin hûn dizanin kesên ku li Almanya sûc kirine gelekî zehmet e ku mafê rûniştinê bistînin. Parêzer Arif Cabo, Serokê Navenda Kurdî ji bo Lêkolîn û Rawêjkariya Yasayî ku bi navê Yasa tê naskirin, ji Almanya ji bajarê Bonê li gel min e. Kek Arif dema te xweş be bi xêr hatî. Min xwest bizanibim bi rastî xeter li ser jiyana wan koçberan heye ku hîn mafê rûniştinê nestandine bi taybetî piştî têkçûna rejîma Esed. Erê yanî piştî rejîma Esed têk çû ew sekinan di dosyeyê penaberên Sûrî gişa gotin nema em li ti dosî vedigerin ti biryarê em nastîn. Yanî niha tu karî bêjî ew cemidandin sekinandin lê niha ji nû ve dest pê kirin ku li wan dosyana vedigerin û biryara distînin. Lê roja ez bawer roja înî yan pêncşemê yanî biryarek mehkemeyê derket dadgeha Kölnê got ku nema wek berê ji mafê her yek penaberekî ji Sûriyê werê ku mafê penaberiyê bi rengekî otomatîk yanî hema bidinê. Ya nema ew maf ji ê Sûriyê ew jî Wê wek penaberên ê ji dewletên din tên wê li dosya wan bê vegerandin an bidin an na lê bi piranî ew yanî wê nedin wan nadin wan ji ber ku rewş li Sûriyê hatî guhertin nema wek berê ji ber wê jî wê gelekî zehmet bî ku bidin yekî. Baş e kek Arif, ew kesên ku mafê rûniştinê nestînin, metirsî heye ku wan vegerînin Sûrî? Erê gelkî heye yanî ew dibêjin kesê mafê yanî rûniştinê negirt ew e bê vegerandin û Almanya em dizanin niha siyaseta xwe yanî ew ji du sal ew vir de û bi taybet piştî hikûmeta nû bi seroktiya Friedrich Merz gelkî yanî hat guhartin û hewl didê ku kesê ku mafê rûniştinê negirê vegerîne welatê wan ji nav wan ê Sûrî jî lê heta niha Negotine yanî em kê wan gişe vegerîn lê ew vedigerînin û hewl didin ku peyamekî bi rengekî bi hikûmeta Sûriyê re jî bidin bisê ku bi çi rengî wan vegerînin. Çend Dî jî mehkemeyê jî di biryara xwe ya nû de dadgeha Kölnê got rewş li Sûriyê hatî guhertin nema wek berê yanî yekî dawa rakiribî ji ew jî bi parêzerê Ji Hesekê got li wê derê xweseriya birêvebirê xweserî Kurd heye li wir rewş yanî baş wek derê Sûriyê din nema metirsîn li ser jiyana wî an ew werî girtin an jî têkevê hepsan ji ber wê jî biryara nedanîna mafê rûniştinê ê wî rastê di cî de yanî tekez kirin ê ku mafê wî Tenê ji bo rûniştinê. Ji ber wê jî niha dibêjin hikûmeta Almanyayê dibêjin gerek kesê ku nehişte em wan vegerînin welatê wan û vedigerin yanî niha îsalên ê kesê ku vegerandine bêtirin ji ê di salê de çûyî û heta ne bes veger welatê wan. Yanî nav Ewropa bi xwe de jî ew vedigerîn dewletê Yekîtiya Ewropa wek mînak Yunan berê venedigerandin kes. Lê îsal hema di şeş mehan de 388 kes vegerandin şeş mehe silev de. Tevî ku sala bihorî de salê gişî de 210 kêmî 250 vegerandin û gerek em îsal jî ê kesê ku hatin Penaberê hatine Elmanya gelkî kêmtir in ji ê salê çûyî. Ev jî didê xuyakirin ku ev siyasete ku ê ku tund li hember penaberiya wê bi cî bînin û bi cî tînin çi Sûrî bin çi xencî Sûrî bin. Belê. Tiştekî din kak Arif, meselen ew penaberên ku têne vegerandin yan jî îhtîmal heye bêne vegerandin, wê li Sûriyê xeter li ser jiyana wan tune be? Ew zanin yanî dibêjin ew xeter li ser wan tune yanî ber ê ku hatine digotin şer heye, şerê navxweyî heye, herb heye, rejîma Be'es heye, der Esed wê me bigire derbike. Lê niha ew tişt nema yanî tê danûstandinê Almanya jî bi Sûriyê re heye, Wezareta Karê Derve heye yanî balyoza xwe jî li Şamê vekirin yanî hêdî ew jî karê xwe bistînê rapora ji wir de were ew bibînin ku ew metirsîn tune wê vegerîn lê niha wek em bêjin îro sibê wê vegerîn û gişa ew bi sedan û bi hezaran ew niha nikare ji ber ku zanin rewşa li Sûriyê rewşkî zehmet e rewşê aborî jî jiyan zehmet e ji ber wê jî yanî venegerin lê kesê ku sûcdar bin wê yanî vegerînin wan û nema yanî li wan ditirsin yanî ev ne Sûriyê li medî Efxanistan çiqasî rewş li wan zehmet e vedigerînin wir jî. Belê. Gelekî spas Arif Cabo, parêzerê Kurd, serokê Navenda Yasa ji Almanyê ji bajarê Bonê. Spasî ji we re jî serçav. Gelekî spas.